Kremlîna Rûsî ragihand ku Serokê Rûsya Vladimir Putin ji hevşanê xwe yê Tirkî re Recep Tayyip Erdogan tekezî li ser standina tedbîrên tund derbarê rêkeftina Idlibê kir. Berdevkê Serokatiya Rûsyê Dîmîtrî Peskov ragihand ku di çarçoveya lûtkeya G20 li Arjentîn, Vladimir Putin Serokê Rûsyê û Recep Tayyip Erdogan Serokê Tirkiyê hevdîtinek li dar xistin. Di wê hevdîtinê de her du aliyan doseya Sûriyê bi giştî û avakirina Komîteya Destûrî û rewşa Idlibê bi taybetî gotûbêj kirin. Da zanîn ku Putin ji Erdogan re tekez kiriye li ser standina tedbîrên tundtir derbarê cîbicîkirina rêkeftina Idlibê ji bo rêgirîkirin li encamdana êrîşên esmanî yên zêdekirî bi gaza klora jehrawî mîna Idlibê were kirin û êrîşên bi vî rengî dubare nebin. Kremlîna Rûsî her wiha got ku piştî bidawîbûna lûtkeya Arjentînê Serokê Rûsyê Vladimir Putin di kongrekê rojnamevanî de fikara xwe ji rewşa Idlibê re nîşan da ku çawa welatên rojavayî bi fikarên derbarê rewşa Idlibê û geşbîniya xwe derbarê serkeftina hewlên Rûsî Tirkî ji bo avakirina devereke bêçek li bajarê Idlibê nîşan da û hêvî kir ku sîxurî û wezaretên berevaniyê yên Tirkî û Rûsî di zûtirîn dem de vî erkî cîbicî bikin û serkeftinan bi dest xwe ve bînin. Di 17 Eylûna derbasbûyî de rêkeftineke derbarê avakirina devereke bêçek navbera Tirkiye û Rûsyê de hate pêkanîn û hemû grûpên çekdar li gel çekên xwe giran li gorî wê rêkeftinê ji Idlibê hatin derxistin. Erê derbarê hevkariya Rûsî û Tirkî derbarê Sûriyê Putin tekez kir ku her du alî berdewam in di hewlên xwe de ji bo dîtina çareseriyekê ji krîza Sûriyê re. Bi taybetî doseya avakirina Komîteya Destûrê Sûriyê ku ketiye astekî baş de bi taybetî piştî encamdana lûtkeya Tirkî Rûsî li Stenbolê.